Lê ev çendîn meh in ku rewşa Swêdayê rewşeke li Sûriyeyê ku çavên welatên navçeyê her wiha cîhanê jî li ser rewşa Swêde bû. Nuha jî xwepêşandan li Swêde têne kirin. Çalakvanê siyasî ji Swêdeyê Mihemed Şehabeddîn mêvanê min e ji Swêde bi xwe. Silav bo te birêz Mihemed. Yanî xwepêşandan niha li Swêda tê kirin, xwepêşandanên berfereh, armancên sereke, daxwazên sereke ê xwepêşanderan çi ne? Êvar baş û spas ji bo we li ser vê derfetê ku win dengê xelkê Swêda digihîne raya giştî. Dengê xelkê Swêda bi rastî îro xwepêşandanên mezin hebûn li nava Swêdayê ku helwesta hikûmeta demkî ya nerewa şermezar dike ku wedî çi binpêkirin derheqê xelkê Swêdayê pêk anîn çekdarên Vê hikûmetê çi kiriye bi serê xelkê Siwêdayê, xelkê serê Durziyan wedî wedî vîdeoyê hatibûn belavkirin. Wan bi xwe jî ev vîdeo belgeh kiribûn di nava kamîreyê mobaylê xwe bi kamîreyê mobaylê xwe belge kiribûn. Ew dixwazin dirûzan dirûzan tune bikin. Ev ya mejiyekî eqliyeteke radîkalî ye bi rastî. Di nava di nava vê desthilatê de heye. Ez dikarim bêjim ev desthilat xwe ferz kiriye, xwe sepandiye bi ser xelkê Sûriyê, dixwaze dewleteke îslamî radîkalî ava bike. Xelkê Sûriyê vê yekê naxwaze. Şoreşa Sûriyê dema ku ji 2011 dest pê kir, ev yek nedixwest dewleteke sivîl xwest. Dema ku Miş'el Temo Şehîd Miş'el Temo daxwaza hemwelatîbûnê kir, daxwaza hemwelatîbûnê kir. Ev desthilata niha ya nerewa ku desthilata Sûriyê dike, dixwaze ku xelkê hişt ku xelkê Sûriyê her yek û bi xwe bi mezhebê xwe, xwe bi taîfa xwe, xwe bi netewa xwe ve girê dide. Wedî bê li ber avê çi kirin? Binpêkirinên gelekî mezin derheqê xelkê sivîlê ber avê kirin. Jin heta niha 10,000 jin hatine revandin û nexuyane çarenivîsa wan ne diyar e. Xwepêşandanên me îro li nava Swêdayê ji bo redkirina redkirina vê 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 hikûmetê ye, her wiha mafê çarenivîsê ye. Pêwîst e em mafê çarenivîsa xwe diyar bikin. Em ê behsa nimûneyekê bikim. Ez dixwazim dengê me bigê ku di demek di şeş beriya çend mehan Ez li gel we bûm, mêvan bûm. Karim bêjim pirtûkxaneya me zêdetirî 3000 pirtûk di nav de bûn. Pirtûkxaneya me 3000 pirtûk tê de bûn. Hemû hatin şewitandin. Ne tenê pirtûkxaneya me, pirtûkxaneya hevalê min û ê gelek aliyan li vê de hebûn ku 10,000 pirtûk tê de bûn. Hemû jî şewitandibin. Ji ber ku ev ê hatibû nava nava Swêda evana Teter in, Mexol in bi rastî. Evana li evana li dijî rewşenbîriyê ne, li dijî çand û hunerê ne. Belê. Evana dijî mirovatiyê ne. Evana naxwazin naxwazin zanist hebe, naxwazin şaristaniyê hebe. Evana di serdemê kevn de hatine dijî mirovatiyê ne. Evana terorîst in bi rastî. Ev ya nayê qebûlkirin. Evana projeya niştîmanî têk dan. Ne Kurd û ne Durziyan proseya niştîmanî li nava Sûriyê têk dane. Evana ne ev ê ku êrîşî Swêda kirin. Evana hemû çete ne. Êrîşî Durziyan kir. Ev eqliyeteke radîkalî îslamî ya tundrew e. Belê hinek Sûrî, Sûriyên azadperwer hene li dijî van kesan e, van kiryarên van aliyan jî şermezar dikin. Baş e birêz Muhemed tu pêşeroja Sûriye bi vê yanî bi vê mantiqê bi vê sekna ku hikûmeta demkî ya Sûriye birêve dibe. Ti pêşeroja Sûriyê çawa dibînî? Yanî Kurd mafê xwe dixwazin, Durzî mafên xwe dixwazin. Wekî neteweyên sereke ê Sûriyê, Elewî jî dixwazin. Lê bi vî mantiqê ku desthilata niha bi rê ve dibe, çi pêşeroj li pêşa Sûriyê ye? Bi rastî di çarçoveya hebûna vê desthilata anikê desthilata Colanî de ez karim bêjim tu pêşerojeke baş ji bo Sûriyê nabîne. Ez ji nava Sûriyê diaxivin. Me behsa Esed dikir. Esed tawanbar bû, kesekî tawankar bû, wedî bê çi kiriye. Niha careke din dubare dikin. Ti pêşerojeke baş ji bo Sûriya şaristaniyê nîne. Ev hikûmet hikûmeteke nerewa ye. Pêwîst e di destpêkê de xelkê Sûriyê fişarekê li ser vê desthilata radîkal bike ji ber ku eveya Sûriyê berev rewşeke rewşeke xerab ve dibe. Ev nayê qebûlkirin. Wek hûn dizanin Colanî bê Backgrounda wî çi ye? Backgrounda wî kesekî radîkalî ye. Berdewam ev kesê li gel wî li dijî xelkê sivîl binpêkirinên gelekî mezin kirine. Li wedî li dijî Êzîdiyan çi hate kirin? Li dijî Elewiyan çi hate kirin? Niha li dijî Durziyan jî çi tê kirin? Ev ya ne gelekî dûr e. Di demeke nêzîk de ev hemû binpêkirin hatiye kirin. Pêwist e pêwist e pêwist e karekî cidî li dijî wan were kirin. 15000 qurbanî di heşt mehan de hatiye kirin. 40,000 kes li ber avê hatine hatine girtin. 10,000 revandî hene, windayî bûyî hene di jêr navê paşmayên rejîma Esed de. Paşmayên rejîma Esed ev kesên ku niha desthilatê dikin Ew in divê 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 hemû xelkê Sûriyê yekdeng bin û li dijî vê dijî vê desthilatê be. Ji ber ku ev desthilat nayê qebûlkirin. Kurd, Elewî, Elewî, Durzî evana ne xayîn in. Evana proseya wan niştîmanî ye. Lê evana li dijî vê proseyê, li dijî vê projeyê kar dikin. Ez pirsekê bikim birêz Muhennedîn ku yanî ev pirs li Sûriyê ji alî gelek kesan ve tê kirin. Nuha rewşa beravê te anî ziman, girêdayî Elewiyan li beravê, girêdayî Durziyan. Nuha metirsiya ku li hemberê Kurdan, gelo li Sûriya metirsiya şerekî navxweyî çê dibe ger hikûmeta niha ya Sûriyeyê bi van kiryarên xwe berdewam bike? Spas ser vê pirsê. Kongreya ku vê dawiyê hate kirin bi navê Kongreya Niştîmanî tekezî li ser wê yekê kir ku ku pêk tekezî li ser wê kir ku Pêkhateyên Sûriyê çi Durzî bin, çi Elewî bin, çi Sûrî bin, ew ê ku ew ê ku li Hesekê hat kirin mebesta min ew ya kongirekî kongirekî baş bû pêkhateyên Sûriyê ji Kurd, Ereb, Durzî evana xelkê reseniyê Sûriyê ne divê hemû jî yek helwest bin. Divê di pêşerojeke nêzîk de dê şer ez wê bawerî dê me ku li Hims û Helebê ew cihên ku Sunnî lê hene wê şerekî navxweyî di nav navxwe de çêbibe. Hinek alî hene rastiya vê rejîmê nas kirine. Wê ez dibêjim wê pêwîst be xelkê Sûriyê careke din şoreşekê li dijî vê rejîma niha heye şoreşekê encam dibe wedî bê çawa Mezlûm Ebdê beriya niha gotibû ku ku pêwîst e dewleta Sûriyê were avakirin. Dewleta Sûriyê çawa bê avakirin? Pêwîst e dewleta Sûriyê bê avakirin ku pêkhateyên resen yê Sûriyê neyên piştguhxistin. Ev niha ev pêkhateya ku xwe wekû piranî dide naskirin wê çi bibe? Wê Sûriyê beref rewşeke xerab ve bi rê ve bibe. Pêşeroja Sûriyê ne di destê Vê pêkhateyê de divê çareseriyeke bingehîn ji Sûriyê re were dîtin, dewleta Sûriyê ya rasteqîne were avakirin. Em wekû Durzî, wekû Durzî, Elewî, Kurd em dixwazin. Dewleteke Sûriyê ya rasteqîne were avakirin. Em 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 cudabûnê naxwazin. Em tenê parastina xwe dikin, parastina pêkhateya xwe dikin ji ber ku niha binpêkirin derheqê me di nava Sûriyê de tê kirin. Şehabedîn, çalakvanê siyasî ji Swêda mêvanê me bû.